Niha li Enqerê geh tansiyon radibe geh dikeve lê niha tansiyon rabûye. Devlet Bahçelî bang dike dibêje bila Îmralî û Dem Partî hevdîtinê bikin. Dem Partî jî dibêje heyra deriyan vekin, rê vekin ku hevdîtin pêk were. Tu derheqê vê de çi difikirî? Ya önemli olan tansiyona me ye. Ê me bi Kurda yanî tansiyona me standart eger eyarkî de bisekine tansiyona wan qet eleqa me pê neketiye. Îxtiyar in yanî hindîna emrê wan derbas bûye hindîna nikarin. Ji bo wî yanî esas ji bo me tansiyona me çi qas baş be ew qasî ew xweş be ew qasî ew geş be. Îcarê ê wan qet yanî ew nabe yanî ê wan gora ew ê ji xwe yanî eyar didin. Tirkî dibe eyî polês kötü polês û nizan çi yanî esas gora siyaseta me yanî siyaseta me wexta xweş be. Ew qas yanî ew e. Yoxsa ê wan. Tansiyona Kurdan ku tu qala wê dikî çi ye? Çi ye? Yekbûnî. Yekbûnî hev yanî yekbûnî yekbûnî yekbûnî. Xên jî ew ya yanî ew yanî ê xeraba zî gerek em çêkin ha yanî em navbera xwe de gerek em çêkin. Gerek ew zî gerek baş be yanî. Yoxsa ê wan Tansiyona wan çi hawî bûye qet ew nake. Yanî ew rol îcabî ji xwe yanî yek Erol Taş dilîze yek nizanim kî ew dike yanî farqlî yanî ew dikin yanî yoxsa ew ne. Ew qet. Te bi wan nayê? Na baweriya min ser wan tune yanî baweriya wan ser siyaseta wan tune. Law ma emrê wî 85 sal. Law ma îndîna bes ji xwe de berde hebkî genc yanî ciwan bila were wira bila ji xwe siyaset. Demek yanî aciz in ha. Ji tişta aciz bûne ha. 80 85 sal yanî ana ê min 64 sal emrê min ez navê xwe bîr va dikim ya. Navê min nayê bîra min. Ê vana ya 85 sal emrê we law îndîna bes hûn bûn emelê serê vê gelê yanî hûn çi dixwazin ji vê gelê çi dixwazin law yanî 85% ana belediye yanî Kurda sendiye na ez qeyûm çima qeyûm ê na min çavê te xweş nedîn rengê çavê te xweş nizam qama te xweş nizam ya bes va tiştana hîna bes in.